Hewas Egîd, endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê ji Stenbolê bi rêya Skypeê bi me re dem baş. Dem baş serçav. Belê di kongir de Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê ev kongir paykot kir. Bo çi hevpeymaniyê kongir paykot kir? Bi rastî ji berî her tiştî kongir wek tê zanîn reşbela wî jî a derketî ji berî niha ji kongir hinek xalên sereke û giring tê de hatine. Bi rastî hevpeyman wek hûn dizanin ji berî niha yek ji gavên hevpeymanê hat avêtin ji berî niha bi demekî dixwest hemî beşên opozisyonê bidê ser hevdu. Û pê re komîte jî hat teklîfkirin Heyet Tensîq yan desteya wê bibîne û hinek hevdîtin li çi li Misirê pêk hatin, hinek hevdîtin li Rûsya pêk hatin ser esasê bikarin şirîk bin hev re vê hevpeymanê. Lê mixabin belkî hinek eşkalî ser hinek kesayetî li hundirê hevpeymanê de ew bêhtir Biraderên Ixwana, biraderên me yê Misrî qebûl nekirin ew hinek kesayetiyê wan hazir bibin Misrê. Ew bû sedem bi rastî hinekî ew kar paş de ma. Ew sedemê sereke ê ê veşartiye. Sedemê dî ê belkî tê tê xiyalkirin wek aliyê ragihandinê nerîn û pêkhatin jê re wek lazim nehatiye kirin. Ew pêkhatin baweriyê me de wextê istimrar wê gavê de heba wextê hevpeymanê ewê komîtê. Belê mamosta. Wê baş bihata kirin. Belê. Belê hevpeymanî dibêje amadekariyên baş ji bo yekgirtina opozisyona Sûriyeyê nehatine kirin. Mebesta wê bi vê gotinê çi ye? Mebesta wê neşirîkatiya baweriya min neşerîkatiya hevpeymanê. Ew biryara hinek kesayetiyên ji biraderê me yê Ixwana ê li hundirê hundirê hevpeymanê de ê nekarîn hazir bibin. Ew bû sedemê nekokiyê hemlê. Ew sedemê sereke. Sedemê sereke ev e. Êdî Êdî ê ê ê esasî ji berê ji ber hevpeyman wek wek hevpeyman biryarekî ne hazir e, ew yek ji nerînê wê hinek hêzên leşkerî ê ser erdê têkilî bi wan re nehatiye kirin, hevpeyman wek laşekî nûnertiya miletê Sûrî dike, ew tê de bi navê xwe wek wek kitlekî ne hazir e, ew sedemê sereke baweriya min de ji vê daxuyaniyê. Îro kongir tê lidarxistin û nûnerên Kurda yên wek kesayet hatîn vexwendin ew jî beşdar bibin. Gelo çima Kurd wan jî ew jî di çarçoveya Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê de ev kongir paykot nekirin? Baweriyê min de ji xwe yek ez dixwazim rast bikim yanî nizanim li ser warê ragihandinê de gelekî tê gotin û Ev kes wek kesayetî hatine daxwazkirin. Na ê min belkî bi nêzîk nerîna min î li ser Komîta Tehdîrê re ev kes wek sekirtêrên partiya ji berê encûman şeş partî di hundirê encûman de hebûn wek sekirtêrê partiyên encûmanê hatine daxwazkirin. Nerîna xwe re bibin nerîna siyasî ya encûmanê ye ne wek kesayetî ye. Yanî baweriyê bi ev yek. Ji xeynî wê daxwaz hebûn. Nûnerê hevpeymanê, nûnerê encûmanê li hundirê hevpeymanê de hazir bibin û ji wan jî hinek kes îro hazir in li hundirê kongir de. Lê hinek kesê li hundirê Tirkiyê de eşkalî tîqenî hebû ji neçûna wan re, ew meselek îdarî bû, bi rastî bêhtir neçûna wan kesa. Ew jî wek nûnerên encûmanê li hundirê hevpeyman de kesek wek dawet kesayetî nehatiye daxwazkirin. Yanî xwezî ev mesele zelal bê. Yanî yek dibêje dawa kesayetî na, ne wilo ye. Ne dawa ne kesayetî ye. Wextê ne sekreterê partiyên encûmanê ba, wextê ne nûnertiya encûmanê li hundirê hevpeyman be, bawer bike wê dawa tune. Yanî dawa heye ji ber ev kes vî vê temsîlê, vî cî de temsîl dikin. Lê ya duê mesela encûman laşek e, ew laş îbarek wî siyasî heye, nerînek wî siyasî heye, ew nerîna wî siyasî heqê mafê encûmanê ye, mafê partiyên hundirê encûmanê de çi giftogo, çi kongirê çêbê ser çareserkirina wed'ê Sûrî û siyasî de ji mafê wî ye tê de hazir bê. Û bi dawiyê nerîna me wek encûman destpêkê heta îro em dibînin çareserî ne eskerî, leşkerî ti carî çareseriya leşkerî wedayê Sûrî çareser nabe. Esas jêr nîne ji ber ev sala 50 de şoreşa Sûrî derbas dibe çareseriya leşkerî îsbat kir ne rejîm dikarê meselê li aliyê xwe de bişîne û ne opozîsyon dikarê aliyê xwe de bişîne. Ji ber wê yekê jî nerîna me wek encûman ji destpêkê heta îro çi tişta li ber pê dide bi çareserkirin siyasî ji krîza Sûrî re ême vê em tê de beşdar bin û vê em bikarin nerîna xwe bi xurtî danin ser masa. Û bi taliyê jî nerîna me li cem me ye. Hek ew nerîn ço serî ji xwe em ê xwediyê wê wê meselê bin hek ne ço serî jî bawerî bi dîsanê wek encûman wek laşekî li ciyê xwe karê xwe dike xebata xwe dike. Belê, li gor gotinên te ji ber piçekî zelal bibe, ew kesên hatîn vexwendin tu girêdana wan di karê encûmenê de di hundirê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê de tune ye. Belê, bibore, pirs ne zelal. Belê, li gor gotinên te, ew kesên ku hatîn vexwendin kesên Kurd, kesayetên Kurd, ti girêdana wa Bi bi nûneratiya Kurdan di encûmenê de tune ye. Na na min ne wilo got. Eksê wê temamen min got. Belkî te eksê wê temamen. Ew kes wextê ne nûnerên encûmanê ba wê dawe ji war neba esasen. Tamam. Lê ji ber nûnerê encûmanê ne daxwazî ji war heye. Yanî eksê wê belkî hat fêmkirin. Belê ev yek wa girê nade bi bi kar di çarçoveya hevpeymaniyê de, di nerîna te de? Na, di nerîna min de ez hevpeymanî belkî ne kongrê yekemîn e çêti, zêdeyî kongrekî neçûna wê wek laşekî. Lê ji xeynî encûman jî îro hinek kitlên dî ê li hundirê hevpeymanê de îro şirîk in kongrê Qahîre de, hinek hinek kesayetî şirîk in tê de, ne tenê yê Qahîre, gelek kongrê dî ê çêbûne biryara hevpeymanê. Ne şirîkatiya wê ye, lê hinek kesayetî, hinek kitlên dî şirîkatî di hundirê wê de kiriye. Baweriya min de encûman wek laşekî siyasî, wek nerînek wî yê siyasî heyî, ji mafî wî ye çi kongirê ew dixwaze hazir bibe, biryarê dibê wê hazir bibe. Lê evan kesayetiyê li hundirê hevpeymanê de ew biryara hevpeymanê de dide. Hewas Agîd ji Stenbolê, endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê, Tib Merewî, gelek spas.